Dem baş xwendekarên me yên hêja û delal, hûn çawa ne? Ez hêvî dikim hûn hemî baş bin. Îro jî em ê waneke nû bibin û ev wane me jî ya dawî ye. Wana berî vê zarokno me teşeyên geometrîkê birin. Me çar teşe ji we re dane naskirin, navê wana kê û ew teşeyê me çawa ne. Yek ji wa jî sêgoşe hebû li cem me. Me got sê goşe ji ber ku me got sê kenarê wê û sê goşeyê wê, sê serê wê, serikê wanekê sê goşe yan jî sê qiraçê wê ne hene me got sê goşe. Çargoşeya dam hebû ev jî me got çar goşeyê wê û çar qiraçê wê yan jî goşeyê wê kenarê wê jî hene. Ya dî milkêş bû. Ew jî her di kenarê û goşeyê beramberî hevdu weke hevdu û qasî hevdu ne û ya dî jî bazin bû. Ev her çar teşe me ji wer dan naskirin. Îro jî em ê gewdeyên geometrîkê bibin. Gewdeyên geometrîkê ferq û cudahiya di navbera gewde û teşe de teşe rûyekî tenê bû li cem me. Lê niha gewde her tu li her aliyê gewde didimeyzênê rûyê wê nake teşeyekî em ê bêjin gewde teşe di hundirûyê xwe de dihewînê. Niha em werin mînak weke gewdeya destpêkê ya yekê li cem me kab e. Kab çawa ye? Me got li vê derê ev dam e. Kab gelek aliyê wê nake hene. Ew aliyê wê her aliyek ji wan nake damê li cem me çêdike. Wek vêna. Ev na meyzênin em li kîja alî dimeyzênin ev damek e li cem e. Em dibin aliyê dî ev jî dîsanê damek e. Em li kîja alî dimeyzênin gelek dam li cem me kab çêdikin. Gewdeya dowa li cem me zarokno weke elbe kinêksê. Li cem we hemî hene meyzênin em li vî alî dimeyzênin Milkêş li cem me çêdikê. Her aliyê wê nakê em dimeyzênin milkêşeke li hemî aliyê wê ev qas aliyê henê li cem me gewde çêdikin û ev gewdeya henê jî navê wê prîzmaya milkêş e. Yanî her rûyê tu lê dimeyzênê milkêş li cem me çêdikê. Wek vê jî em dimeyzênin hemî aliyê wê her milkêş in li cem me. Tu li kîjan rûyê dimeyzênê milkêşek li cem me ye. Lê teşe wextê teşe bê em ê bêjin rûyekî tenê weke vêne ev milkêş e. Lê dema ku dibê gewde navê wê jî prîzmaya milkêşê ye. Gewdeya sê li cem me pîramîd. Niha li vê derê sêgoşe ye. Ev teşe ye. Lê dema ku em gelek sêgoşeya bînin buwara hevdu em li cem me pîramîd çêdike. Li vir em li vî rûyî dimeyzênin pîramîde sêgoşeke. Li vî rûyê dî dimeyzênin dîsanê sêgoşe ye. Em li binî dimeyzênin her aliyê ku lê dimeyzênê li cem me sêgoşe çêdike. Ev sêgoşeyê hanê hemî li hevdu re ji me re pîramîd çêdikin. Gewdeya sê ya çarê li cem me kovik. Kovikê we hemiya ez bawer dikim we hemiya kovik dîtine. Ev kovik e ji banî ve hinekî û lê feretê heta digihê bînî zirava weke qaqilkê dodirmê jî we dîtine we hemiya ew jî gewdeya çarê li cem me kovik heye. Ya pêncê jî gok. Gok jî girovera we hemiya gok dîtine ev goka henê lê beriya wê nake me bêjin me me bazin birbû li vir ev girovereke tenê ez bêjim bazin ji xwe vî ev aliyekî tenê dema ku ez gelek bazina dîsanê ez li hewîrdorê hevdu çê bikim li cem min ew jî gokê çê dikin her bazinê ku em li derdora wê nake çê dikin ev teşeyê bazin li cem me gelek bazin gokê çê dikin gewdeya gok. Ya herî dawî jî li cem me lûle. Lûle ew jî yan weke xertûm, ev weke mûmê, ev eva hanê jî gewdeya lûle li cem me çêdike, pênûs jî gewdeya lûle li cem me çêdike, hundirûyê wê nake jî vale ye û hewîrdorê wê na em ê bêjin girovera ev li cem me gewdeya lûle li cem me çêdike. Niha li vir dibin şeş gewde me nas kirin. Kab, Wek vêna prîzmaya milkêş wek vê her aliyê wênakê milkêş çêdikin. Pîramîd hemî aliyê wênakê li cem me sêgoşe çêdikin û govik ya pêncê jî gog û ya şeşê jî wek mûmê lûle. Niha ev. Gewde her şeş gewde li cem me me dan naskirin zarokno. Werin pirtûka xwe vekin ser rûpela 76 hîndarî. Pirsa yekê çi dibêjê me dibêjê em her gewdeyekî bigihînin wêneya guncaw. Niha li vê derê wêne min ji we re çêkirina li vir mêzînin ev di vir de sê wêne hene li cem me û li cem me ev wêneya dî jî ev li cem me lûla ye, lûleye çêdike ji va her sê wêneya kîjan dişibe lûla em ê mêzênin li vê derê ev her çar aliyê wênakê damin ev li vê derê kabê li cem me çêdike li vir jî ev milkêş e ev prîzmaya milkêş çêdike li vê derê ev qenîna weke lûleye niha li vir em ê vêna vê gewdeyê bigihînin lûle. Li vir ev gewdeya henê wek lûle ye. Ya dowa jî ev her sê wêne li cem me hene û li vir jî ev pîramîd e. Li va her sê wêneya kîjan pîramîdê li cem me çêdike ev gog girover e, ev qedeha henê jî wek lûlê çêdibe. Li vir ev wêne yan jî ev gewde ji me re pîramîd çêdike. Wêneyê sêya li vir ev her sê teşe li cem me hene, ev her sê wêne li cem me hene. Ev jî kabe ya, ev jî kabe li vir meyzênin ev her du yek jî wek lûleyê ya dî jî wek pîramîd e. Li vir ev gewdaxnê li cem me dişibe kabê em ê wê bigihînin kabê. Pirsa doa zarok nû dibêje em her gewdeyekî bigihînin navê wê. Li vê derê nav ji me re bi rêzê ji xwe çêkirina ev ya yekê gewdeya yekê li cem me li vê derê ev sê gewde ne di wêneyê yekê de û navê wanekê jî ji xwe di nav de ji me re nivîsandina gog, kovik, pîramîda milkêşê, lûle, Pîramîd û Kab. Li vê derê ev kîjan a? Em li gorî navê wênakê berê jî me ji we re got niha li vê derê ev weke kîjan ê em ê her yekê ji wanakê em ê bigihênin navê wanakê. Ev goka hinê ev prîzmaya milkêşî, ev pîramîd û ev jî Kab û eva henê jî lûla. Niha li vê derê navê wanakê her wênekekî ji vana em ê bigihênin va navê li cem me. Ya destpêkê me got evna çi ye? Ev Kovika. Em ê bigihînin navê kovikê ku li cem me. Ev wêneyê doyê li cem me gok e, em ê bigihînin navê gokê. Wêneyê sê li cem me ev prîzmaya milkêş e, em ê bigihînin navê wê navê jî. Û li milê dî ev wêneyê yekê ev na li vê derê pîramîd e, em ê bigihînin navê wê. Ev jî kab e, em digihînin navê wê. Wêneyê herî dawî jî lûle ye. Ew jî em ê bigihênin navê ku li cem me nivîsandî. Pirsa sêya zarokno dibêje em rûyê rengkirî bi nav bikin. Li vê derê wêne li cem me çêkirina her rûyê li vê derê rûyê rengkirî yê ku li cem me çêkirî li vê derê em eleqe xwe ji va vayê ne rengkirî naînin lê li vir em ê vanakê bi nav bikin. Ha ev rûyê hanê tenê li cem me ev çi çêdike? Ev sêgoşe ye. Li vê derê ev rûyê doyê yê rengkirî ev wek bazin e. Yê dî li cem me rûyê rengkirî rûyekî tenê behsê kiriye ne gewde sax em ê bi nav bikin tenê rûyê rengkirî em ê çê bikin yanî niha em tenê teşe bi nav dikin em ne gewde bi nav dikin. Li vê derê hemê bi giştî me got gewde ne dema ku ez rûyekî tenê digirim dest Ez teşe digirim dest, ez ê vê teşeyê bi nav bikim. Li vir yê yekê sêgoşe ye, ya doya jî bazin e, ya sêya li cem min dam e, ya çara jî milkêş e. Ev pirsa sêya bû. Pirsa çara dibêje em her gewdeyekê bigihînin qepaxa wêna. Li vê derê gewde li cem me çêkirina û dibêje her yekê ji wan kê em ê bigihînin Qepaxa wê ya yekê li cem me li vir lûle çêkirina. Qebaxa wênakê çi ye? Li vê derê lûle ye. Em ê qebaxa wênakê ya serê wêna em çawa bigihînin wêna. Ev qepaxa wêna em dibînin ev jê re guncaw e. Em ê vê gewdeya hanê bigihînin qepaxa wê. Wêneyê diwajî li cem me yê çi ye? Ew prîzmaya milkêşê ye. Prîzmaya milkêşê jî em ê mêzênin kîjan rûyî em bigihênê de ev li vê derê her rûyekî ji wanakê çi çê dike li cem me ev bi giştî prîzmaya milkêşê ye ev gewde ye. Lê her rûwek ji wanakê teşe ye. Milkêş li cem me çêdike, em ê wê jî bigihênin teşeya wêna yan jî qepaxa wê. Wêneyê sêya li cem me kaba. Ev kaba hanê jî rûyê wêna kê wê çi bê her rûyek ji wana kê damê li cem me çêdike, em ê bigihênin qapaxa wê û ya herî dawî jî li cem me gewdeya Pîramîda, ew pîramîd jî her rûwek ji wana kê sêgoşe li cem me çêdike. Ev pîramîd li cem me her rûyek ji rûyê wêna kê teşeya sêgoşe li cem me çêdike. Em ê bigihînin qepaxa wê. Û pirsa herî dawî jî li cem me yan ya dawiya pirtûkê jî rûpela 78 li vê derê xanîkek ji me re wênesaz kirina dibêjê her yekê ji wana kê Ji xwe dam çêkirine divê ku em damê di hundir û êvî xanî de em bi rengê zer rengîn bikin û milkêşê tê de bi rengê şîn û di bazinê tê de em bi rengê sor û sêgoşeyê tê de bi rengê kesk em rengîn bikin. Ji me wilê xwestine pirs dibêjê em li gorî rengên teşeyên li jêr wêneyan rengîn bikin. Bi vî awayî xanî jî em rengîn dikin hûn jî hemî xanî xwe bi vî rengî rengîn bikin. Me got li damê bi rengê zer, milkêş bi rengê şîn, bazin bi rengê sor û sêgoşe jî bi rengê kesik hûn ê rengîn bikin xaniyê we jî bi vî awayî wê derkeve. Bi vî awayî pirtûka me û waneya me jî bi dawî dibe zarokin û ez hêvî dikim we sûd ji pirtûkê wergirtibe û mên bi xêr û xweşiyê de û saeta we xweş.